Den baş temaşavanın mişarek میوانک mişarek میوانک de em ê vecarê berê xwe bidin Başûrê Kurdistanê ew kim zanin do li Başûrê Kurdistanê leşkerên Tirk işkence li şeş welatiyan kirbûn welatiyên şelatizê her wiha du hefte berê jî ketin û derketina gundan ji aliyê leşkerên Tirk hatibûn qedexe kirin divê pêvajoya aştî û çareseriya demokratîk ku li Enqereyê tê neqaşkirin û projeya hemû Tirkiyeyê pevajo çawa peş bikeve çawa aştî peş bikeve çawa civaka demokratîk peş bikeve her wiha tifaka gelê Kurd û Tirk çawa xurt bibe em mijartê neqaş kirin û li bendeyê ku li Enqerê yasayên çerçeve bên derxistin ji bona çareseriya pirsgirêka Kurd lê li aliyê em dibînin ku li Başûrê Kurdistanê zextên artêşa Tirk li ser welatiyên Kurd zêde ne. Em ê vê mijarê bi Doktor Kamran Berwarî re siyasetmedar doktor dem baş. Donbass, Lavris. Birez Kamran serî de geşedanên ku li Başûrê Kurdistanê dibe hûn çawa şîrovat kirin yani ev zextên leşkeran çinin sedema xweş ku digirin û li wê dirê çi dibin? Ev tiştê li Başûrê Kurdistanê tê tekirinê niyeta rastodurist ya hindek kes û hêzuleyên nav dewleta Tirkiye da diyar dikin taybetî ew kesên hez xwên riştinê dikin û hez ji bazirganiya çek dikin û hez nekin prosa aştiyê ser bikevîtin ew hewl didin prosa aştiyê têk bidin û hewl didin siyaseta xwe li Başûrê Kurdistanê û li Rojavayê Kurdistanê berdewam bikin. Bo vê çendê plan û bernameyê wan hene wekî tê zanîn daxwaz ji Emerîka kiriye berî nûke çil roj vêgavê dibin heftê roja mecel bidenê digel hindek hêzê Kurdistanî heta hewl didin Iraqê jî qanic bikin hêrîş bikin ser Şingarê û Mexmûr û Zarber Rojava bidin hêrîş bikin ser gerîlla êdî bû vê çendê jî carekadî amadekariya dikin Tirkiye wesa texmîn diket ku Başûrê Kurdistanê beşeke ji Tirkiye bi keyfa xwe hatinoçûna gunda qedexe dike bi keyfa xwe seytere danane kontrol danayne xelkê digî dixwetî dikujîtin wate yanî eger em kûr berê xwe denê stratejî temaşe bikeyne mejiyê dewleta Tirkiye de yan stratejiyeta wan da tiştek navê aştî û prosa aştiyê nîne tiştek heye li defana bi mesela çek danandinê û dawî hatina bizava rizgarî xaza Kurdî û destdanana ser Kurdistanê bigiştî û Başûrê Kurdistanê jî bikete beşek ji Tirkiye û êdî hewl bide proje xwe yê dewleta Osmaniya taze bicih bînît. Ev tiştê van roja hatiye kirinê nîşana wê çendê ye ku hikûmeta Başûrê Kurdistanê hikûmeta Iraqê çi serweriya xwe nîne çunku nabîtin wezîrek yan karbidestekê Tirkiye bête Iraqê û kitkite xelkî bibînît û karbidesta bibînît û Hewlêrê û Silêmaniyê û Necef û Kerbela û Bexda bê muwafeqeteka resmî bê hikûmeta Iraqê pêşwaziyekê lê biket û bê proje û planê xwe li ser Iraqê û ser doza Kurdî û ser miletê Kurd farz biketin. Baş ha ev geşedanên ku li Başûrê Kurdistanê pêk tê agahiya Enqere jî heye an vana bi serê xwe tevdigerin eger ku agahiya Enqere jî hebe ev pêvajoyê bi kî ve biçe? Helbet bê agîhdariya Enqerê nayê kirinê ew tiştê tê kirinê Enqere dulayanî niha kar diketin şilayekî ve wesa xwe nîşan der bû raya giştiya navxweya Tirkî û ya herêmî û ya cîhanî ku Tirkiye dewleteka aştî xaza û hewl dide aştiyê biket û dawiyê bi şer û kuştirê bînît aliyê dî jî ve qebrê bizava rizgarî xaza Kurdî dikolît û plangeriyê navxweyî û herêmî û cîhanî li ser astekê herî jûr amadekariyê herî jûr hene Evet. bû lêdana bizava rizgarî xaza Kurdî ber vê çendê jî ev helwestê du helwestane yê pragmatîkê dewleta Tirkiye vekiriye û salekê zêdetir e prosa aştî hey prosa aştiyê negihîte qonaxeka ya pêdivî ya dewleta Tirkiye bibêt Evet. helbet dê Tirkiye baca vêde ji ber ku xeletiyeka gelek mezin e Tirkiye vê qonaxa aştiyê berçaf ra derbas neket û mifa jêweri negirîtin. Başı. Li hemberî van di encamê de ev bûyerên ku pêk tên li sînorê Iraqê û her wiha di sînorê Kurdistana Başûr de pêk tên. Li vê dirê revebêriya xweseriya Başûrê Kurdistanê pêdekevîyenekê heye. Êladiyên bigiştî Iraq heye. Helwesta dewleta Iraqê, helwesta revebêriya pêdekevîyenekê hûn çawa dibînin li hemberî van geşedan?
هەلبەت باشووری کوردستانê çi cara şnotoyekê were karvedan û bertekê rast û dirist û ew beramber vê dagirkirine nebûn. Heger Hizbê Başûrê Kurdistanê taybetî Silêmanî û Hewlêr hes nekin Tirkiye tedexulê di maytêkirinê Başûrê Kurdistanê de biket yan Iraqê de biket bêguman dikarin sinorekî bu dewleta Tirkiye danin. Em gel hindê ne Başûr û Iraqê baştirîn peywendiyê hevalînî, dostanî, biraderînî, aborî siyasî gel Tirkiye hebin. Em nabêjin Tirkiye divêt بله Iraqê qut bibîte nexin. Bes Perlemanê Kurdistanê, Perlemanê Iraqê, hikûmeta Iraqê ya Kurdistanê gelek cara biryar daya wextê xwe da ku leşkerê Tirkiye ji Başûrê Kurdistanê Iraqê derkevîtin û pitirî 140 baregaya wan li Başûrê Kurdistanê û Iraqê hene. Serweriya Iraqê temamî têk daye, abora Iraqê temamî têk daye, rewşa Iraqê temamî têk daye, rewşa hewalatiyê Başûrê Kurdistanê têk daye. Berî nûke digot gund nahêne avakirinê ji ber şer û ji ber PKK ji ber gerîla hene şer heye. Ev şer nîne ve salûnî ve şer nîne gerîla xwe vekeşaye gelek tişta gerîla çeket xwesotin enyet paqijiya xwe diyar kir. Vêgavê divêtin hikûmeta Başûrê Kurdistanê herçend bedaxewa navê hikûmeta Wekodî çi karê hikûmetê nake bes partiyê siyasî digel Iraqê hem aheng bin û hewl bidem daxwazê ji Tirkiye bikin bêjinê ev çi ye ev maytêkirine di Iraqê çi heqê te heye tu gundekî Kurdistanê bihêlî xelk bişine ser warê xwe yan ne çi heqê te heye hewalatiyê Kurd tu bigirî yan tu negirî çi nîne dinyayê de dewletek biçît ser axa dewleteka dî xelkî bigirî tu بله potî tu bikujîtin terör biket û ew dewletiya bêdeng bît kewate Hizbê Başûrê Kurdistanê berpirsin evê çendê yan niketê tekirinê çunku ew şin helwest wergirin. باشه لها وگوت 140 بارگه یین ارتش ترک ل باشور کردستان هن جبر وان بارگه هن گنده کواتن والا کرن یا ج گنده دور پیچ هنه کو هبن çok asenen و وانا çok bandordun Hema hemî gundê Başûrê Kurdistanê ebêt nehatîne avakirinê sebebê wan dewleta Tirkiye leşkerê Tirkiye her pêşa vîrê û dêre bîne zaxo bige devera Sindiya û Gulya û Berwarî Jûriya û Nêrwa û Rêkan û Duskî Jûriya heta tu giye hududê Îranê vê deverê heta tu giye Gara û Metîna. Gara û Metîn evel nîva axa Iraqê ne berê garey برێگارەی مەتینا دەبەرا بەرواریباڵا دەبەرا نهێلیا ئەڤ هەمی دەبەرا نەهەلەیە ئەڤ هەمیش بەر دەولەتە تورکیا هاتینە چۆلکردنێ گیزێ و بەلیتێ و ئەف گوندە وێ هەت بنێگارەی ڕا ئەڤەل پشتا باشوورە شێلا دزێ و دێرەلوکێنە هاتینە قەدەغەکردن ناهێلن خەک بچن بێگومان ئەگەر دەولەتە تورکیا ji vêrê xwe vekeşîtin hiç pirsgirêkek ya eskerî û ya siyasî û ya emnî li Başûrê Kurdistanê nîne û nebûye û nabît. بله نه اجمالا گنده کواتن والا کرن دستیود هست çok az گند yani قالا چند هزار گند دگوتن 400 گند هاتن والا کرن آنجی رقم کوسا دستیود هست Belê xwed wextê Sedamî da 5000 gundê Kurdistanê hatbûne valakirinê em fala heştê heştê hindek şu ana hatîne avakirinê bes hindek dîjî şu ana vêgavê rast e mirov hindeca diçin û dihên belê nehatîne avedankirinê bi temamî yan jî rêketwanî ne yan jî qedexe ne ev بله şlayekê şlayê dûye ve ew ê deverê hemiyê Tirka seyterêt xwe danayne ew ê biçine wê menteqê bin çavdêriya Tirka re tên û diçin yani ewlekariya wê menteqe nîne dîsan heta tu giye gareyo siyaratîka dema tu diçe wê deverê dibêjine te tu bixêr hatî bû axa Tirkiya dema tu zivrî ve dibêj tu bixêr hatî Iraqê yani li wêrê dema tu telefonet key wekû beşek ji axa Tirkiya tête hesêbkirin بله û serê her gerekî şu ana هندك شوان السلفي وجهادي واخوان ولشكري ترك تدهنا تشتي تركات تدهنا جندرمي تركات تدهنا او رابيه همي نكو خلك عراقي بتني ام پێشمەرگە تێداهەنە بەلکو تورک jî têdahene hêzên biyanî بله têdahene bervê çendê evet dagirkirneka leşkeriya rastexûye li Başûrê Kurdistanê dihêtekirinê ku evrûkep resmî hêşta beşeke ji axa Iraqê. بله برسامه داوی برس کامران نه چند روز بره وزیر میته سروک میته ابراهیم خان هات عراقی و حوله جدیدن کردن سلیمانی جدیدن کردن اون به هدیتن آلمان جوی چی بگیردن یعنی پیش پرده و چی بود تشتی کنه هات آشکار کردن چی بود
بباورم آرمانجا سرکی یا وی هاتنه ایک لیدان الپروسا یا اوا چاکسازی اوا علیزی دیدی کرد برکو ترکیه زارمندا ایکیه دوی پروسا یا چاکسازی دا ملیارا دلار و دینار عراقی روزانه بو ترکیه به هر بلاش دچنو و کسک استفاده جینا کردن یعنی بو نمونه 2021 علی 2023 تسماوی 3 سالا عراقية بطيبتي كردا باهي 10 مليار ونيف دولار شقة وخاني الأنقرة أنطاكيا ميرسيني وجهدي كرينة تحسب كش صالان نطقيكي ولا كان باهي كان تريليون باهي 2 تريليون دولار تشتج بارج عراقي دزيا برفي چنده او حسناکن اف پروسا آشتی بردوام بی چونکو هیچ نبیتن 5 سادش نفتا کردستان یا عراق بو ترکیه بلاش به هر ود چیتن و عراق پترش 2000 کمپانی ترکیال بری کار دکن و پرانیا وانجی کمپانی سختنه بوه چنده اوش آلیه که بعد پروسا اوا چاکسازیا یا پاره کو چند تریلیون دلار نهیت بسر نکویچ آلیه دوه آماده کاری نه بو شرک دجوار دجی گریلا و دجی مخموری و دجی روش آوای کردستانه نکه خو آماده دکن اگر بوام بقیتیم بچیتا سری پشتی جوینا ناتو او دی ضربه که حرکت آزادی کردستان دن و اجندایت وان ده هي پشتی کردال و قندیلی و جهدی صافی دکن هلبت حکمت باشور کردستان جی لسر نقشه نامینی بله ام گلک سپاس زور سپاس سپاس لاورس برای تماشاوان هجا ما هولدا کو د برنامه مجارک میوانک ده ام لگل دکتر کامران برواری سیاست مدار دهمان دمیده نری کنه که برز کامران برواری ام باخون جبون آگاهیت گلک سپاس زور سپاس مالی آبا لاورس